تو بخير هاتي بريس بريا هرتشتي تذكري بتركي جي باخفي او نبرسكري كاش بوي مالي ازي برسي خوب كردي بكم كامبانيا يك تشاوا بري بر اك بارتي وبقشتي هبيمانيه جمهور هونج كامبانيا خرازينه. Evet, merhaba bütün Kürdistan halkına, Türkiye halkına, bizi izleyen bütün dostlara. Bizim kampanyalarımız gerçekten çok yoğun, çok da verimli geçti. Özellikle İstanbul mitingi şeydi adeta, hani bir taç şeklinde bütün kampanyalarımızın notu. Bütün katılım noktalarında çok yüksek katılımları gördük. Mitingenmede beşteriyeki gelek başa bu da aslında gelek bilindi. Tarihin en büyük mitingi İstanbul milyona ku hasat hazar kes hatın bahaf. Kayseri, Konya, Ankara. Hatta nahal İstanbul duhul se cihan hat kirin. Her sistemten ji beşterbune gelek başa bu. Aliye ki de madde hat kirin de aliye gidinci parlamenteri melle golanan serdana halkiye kirin. Jbuena gelek baş bu. Bugün İru serukumareme sıbe bernameye gibi hebi. Naha ve Kasım Paşa be ve heri daviji le Ayasofya nemeje evari bike. Abdurrahman tebxoji Kurdi jber ve yekeze yekser ve perse bikim. وکاری بوهن کردا راضی بکن دوی کمپانیای خود پشتی دستلاتا 21 سالان هر کس قبول دکه کو آک پارتی دما هات سر دستلاته گلک تشتی باش کرن مروف نکاره این کار بکه پشت را خلق گلکی نرازی بون به تایبتی پشتی هاتنا مهبه لگل آک پارتیه خلق دی نرازینه دل کردا جی ما گلکی وکاری بوهن وان کردان راضی بکن دوی کمپانیای ده doğrudur fakat çok kolay değildi. Çünkü Türkiye'de hesane jibel Türkiye ve hertin em be şuraşi nakin. Aliya şuraşi de hedi çed be. Jibuna winaj bile kendi evlerimizde bu kadar mağduru var. Desmal hicab şey azazkirina ve o buxaji vaqta girt. Meselesinde de baktığımız zaman biz yani yarım saatlik böyle bir Anadolu'dan görünüm zihniyetindeki bir yayını gerçekten bir kamu yayınına Anadolu tamaşabiki ravşeki vahanine henek bazaru nuzda da henek gavlavetin açılması işte bugün Kürtçe öğretmenler naha mesela Mamustayn Kurdi boynavan henek tiş avaki sunurdar jibe henek Mamustayn zamanı Kurdi erkdar kirin bu demire aslında henek çedibin çuma bu sadı bejin jiber dibe Kurdu Türk dili Türkiye hevra bejin jibu Kurda amne kar besa azadiya servu habitin jiber sadı şesti Kurdan nahandırı ruj ava bicibune ku am be işgali tane tamaşayı vena bikin ve am dikar bejin Kurd naha hejmara ve zidetlerin ruj ava mesela İstanbul binerin şu anda bu manzara dünyadaki herhalde benim çok dünyaya ko am bir manzara binerin tişteki bir bir kıyaskirin tünneye naha hejmara her izede ya bir bajari Kurdun jibuna bena ger am binerin İstanbul naha bajari her mazniye Kurday jibuna am şerri azadi takuşna azadiye ne karmına havaki demokratik o azadi maf valati bu ne kem dikarna bak müsaade ederseniz bunu biraz açayım Esxazın vehne kivekim bejim ku AK Parti mesela rasta TRT Kurdi heye beşen kurdolojiye ve bun mamosteyên Kurdî têne damezrandin her çiqasî kêm bejî lê tiştek lê zêde nekir AK Parti mesela divê kampanyayê de xelk li hêviyê bû AK Parti bibêje ez ê zimanê Kurdî têxim destûra bingehîn têxim anayasayê negot çima negot Rasta negot ji ber nikare bibêjê ji ber niha sîstema ku heyî ne tenê bi AKP te ava kirin bi tifaqekî bi hevpeymaniyekî hatiye ava kirin sîstemek heye ji aliyekî vî beramberî wê jî hevpeymaniyek heye ku em bibînin aslında em dibînin ku tiştên ku dijbin hevdû hatine bahev niha di nav sîstemê de em nikarin va partiyan hemû dûr jî bixin lê di heman demê de ev avantajek jî ji ber rengînîbûna va partiyan hemû bihev re divê mirov vana feydê wê û zararê wê baş bipîvê û vêna baş bibîne wek AKP di dema pêvajûyê de ku HDP û pekekî xira kire û pêvajoya çareseriyê yan AKP ji destpêkê ve gelek
gelek niyeta wê baş hebû. Eger hingê ev niyeta ku niha nîşanê CHP didin wî de min nîşanê AKP daban belkî niha em tiştên gelek baştir da axivîn. Ev nezaket û başiya ku niha li CHP nîşan dan bi rastî nîşanê AKP kiriban niha gavên gelek baş hatibin avê kirin. Lê niha em dibînin we yek carê di wê pêvajoya çarseriyê de got û dengekî me ji bona AKP dengekî me ji bona HDP şê kursat nebû. Tenê dijminatî çêbû. Ev ne fikra Türkiye xwecihî ye. Ji bona coğrafî û wek coğrafî çawa ku em xwedî cihekî girîngin di araneya navnetewî de jî balekî mezin li ser Türkiye. Ji bona wêna temasên ku hene polîtikayên ku hene divê ku mirovana hemûyan baş berçavare derbas bike. PKK her tim digot em partiyên siyasî nas nakin. Lê digotin muhatabê me serbazin. Lê niha hinek ji xwecihî dibêjin muhatabê me ew in yên ku xwecihî jî em li wana bixin. Lê bi sedan salî ku bi hev re bijî dîsa em bin. Niha Birêz Barzanî yek tekuşîna wê ku herî ku ez jê keyfxweş im neketiye nav terorê û dijminatiya Ereban nekiriye tevî hemû neheqiyên ku li Kurdan hatî kirin jî li ser hiqûqê bi serxistiye dawaya xwe. Lê dema ku em li vir dinêrin em dirênin ji ber ku bi wî awayî nemeşiye beramberî hevdû dijminatiyek çêbe ji bo wêne li Tirkiye guman hene. Mesela pirsa Kurd te hinek pirsgirêk hene. Türk divê qaygiyê wan bêne derbas kirin. Türk divê qaygiyê wan bêne derbas kirin û divê daxwazên Kurdan werin cîbicî kirin. Aliyek dibêje divê em parçe nebin, aliyê din jî dibêje ez jî divê em wek hev bin. Şerekê bi vî awayî heye di navbera Kurd û Tirkan de. Wek siyaset jî divê ku demê ku em xwayiyê vî alî derbas dikin, divê ku em jî ihtiyacê aliyê de jî piştras bikin. Ya ku me dixwaz jî ev bû, me dixwaz bê şer, bê ku xwîna zarokekê birêjê me em divê ji bo vê welatê hemûyê serkeftinê bikin. Ku Türk, Kurd bi ser kevin Kurd jî ser dikevin. Li vî welatê ger Türk wenda bikin Kurd qazanç nakir. Ger Kurd jî wenda bikin Türk jî bi ser nakevin. Ger herêmên ku salan şer lê heyîn ku evana siyaseta wê di wa herêma de tê holêtê rakirin ji ber dibe cihekî şer û nakokiyan li ew navçeyên ku petrolê mesela em bibêjin xelk van êşa ku ya ku herî maqûl ku mirov bikar bê wa êşan derbas bike û binirxîne divê ji popülîzmê em birevin ji ber li Tirkiye pirsa me herî gingên ji bo Tirkan jî ji bo Kurdan jî em her tim hestiyariyekî zêde heye. Ji ber ew her ditirsin ku Tirkiye parçe bibe. Ev jî nijadperestên Tirkiye vêna dikin. Her tim ya sereke jî ew e. Kurd jî bi heman şêmê nijadperestên Kurdan li ser hestiyariye dikin. Bi her du awayî demê ku bi vî awayî hestiyarî milliyetçi hebe refleksekî di ji ber çê dibe. Encamên hilbijartinê di berjewendiya AK Partiyê de bin hûn bi ser bikevin. Ev gavên ku hetan hawa avêtine ji bo maf û azadiyên Kurdan wê zêdetir bibin hûn dikarin garantiyeke wiha bidine Kurdan rojek maye sibe xel diçe ser sindoqan. Ez sözekî wisa em nikarin bidin. Ez xelkê xwe jî naxapînim. Ji ber ez tekuşîna vêna didim, ez şerê vêna dikim, ez hemû temelê xwe her tim di xebatên xwe de min dît ku kilîta çareserî ev ji bo Tirkiye ji bo İrlanda bê ji bo her Kurd divê ya herî girêng divê lîderekî bi biryar hebe ji bo ku wê pirsê bi rastî çareser bike. Bi rastî Erdogan xwedî pirsekê bî awayî.
Biz her vaha Millet İttifakı ile gidebilir miyiz diye baktığımız zaman Millet İttifakı demek o emdibinin ku lideri ki vi karibi ki tünneye. Şber hemahengiye ki vi avayı tünneye. Şimdi zaten komedinin en büyüğü ya heri komik olmasın. Jxal lurde. Deber ev birzli parlamene nikare veri çağrı serkirin. Jber demek ku ma ev cervan demi derbas bi demek ku tel parlamene nikare vena biki parlament ve zihniyet ser parlamenere bikar be vena biki jber hamu ali hana anayasayı bile bırakın Kürt meselesini. Der jberdi destura bingehin de ji guhartin naf şist maddeyanda makari emlehav bikin. Au ku makari emlehav bikin ji gene yapılmadı. Hincara mesela mekut emve bikin ji medisana karbikin. Bu vena parlamene delil mesele mecliste çözülemez. Nerede çözülemez? Bizgerek avkas kur nikare çaresi. Desalateki behez kadroyeki behez yasalarını çıkarın yoluna. Ve yasayan derxi ve riya xatamaşeki. Meger bir avay çaresi. Anayasa referandumu yaptı. Eğer me referanduma destura bingehin kirbe bistu yek xalan. Me encami baş derxistin. Heyek du xalen hinek lawaz habun. Ama onun dışında lejder ve yuve 12 Eylül'ün yargılanması hem partilerin kapatılmasına karşı çıkılması girtina partiyan hinek xalen dünya kullu dişiwe derketin hebben. Sanın çiçeği bu AK Parti'nin içinden bir kısım Dınaf AKP'de hinek beşeki itiraz kirin li CHP ve MHP HDP hamuyan ve hamu itiraz kirin. Bu ena ji parlamen zidetir lidereki behez u ekibek behez yegu bavariya xwe be xalkeye u brasti her tiş girtiye ber çavan u hatta merinci girtiye ber çavan hatta ku deme ve hat çi peyvist bike gav bavece lideri ku sa peyvist ku ve çar serkir. Gelek kes li heviya ve gotinebun. Digotin eğer AK Parti van hilbijartinan da biser nekeve ve şer li Türkiye derkeve ve encamê kabul neke AK Parti. Serokkomarê Türkiye Recep Tayyip Erdoğan axaftinek kir şevedin gotiye eğer ew bişkên jî divan hilbijartinan da encam çi dibe bira bibe ew ê qebûl bikin wê desthilatê radest bikin encama sindoqê çi be gotiye ji bo wan rewa ye qebûl dikin em ê guhê xwe bidin wê axaftinê û ez ê vegerim cem te. İktidara geldiysek yani milletimiz her çawa ku em bi dengê xelkê hatine ser desthilatê eger vê carê jî gel biryarekî cuda bide demokrasî çi bixwaze em ê vê bikin. Tiştekê din nîne ku em bikin. Ew ê ku rêzê ji encaman negre ku ji sindoqan derdikeve rêza wî bo gel jî nabe. Rêzgirtin ji hikûmeta rewaya welat û parlamentoya wê ji wê dema ku li ser desthilatê ye erkê rastaqîneyê wan ta ku aliya ne ku rêzê ji demokrasiyê digirin. Em çi carê sazişê li ser daxwaziyên niştîmanî nakin. Hevpeymaniya Cumhur li vî welatî de bîmeya demokrasiyê ye. Hevpeymaniya Cumhur ji encama yekîtiya wan partiyan hatiye avakirin ku demokrasî pesend kirine û hemû wan encaman jî berrewa dizanin ku ji sindoqan derdikevin. Belê temaşevanê nêja ev şevê din Serokkomarê Tirkiye di bersiva pirsekê de ev nerîna xwe eşkere kir. Bi rastî gelek kes aram bûn ji ber ku gelek aliyan digotin eger ku AK Parti bi ser nekeve encama qebûl nake wê şer derkeve. Ez ê pirsa xwe ya dawî ji bi rêz Abdurrahman Kurd bikim û em ê dawî lê bînin. Rewşa AK Parti'nin ha çawa ye hûn li hêviya encamekî çawa ne sibe. Şundan bir kere emin olmak. Em ji vê divê emîn bin piştrast bin. Ez AKP'de demek dirêjek har dikim ji şaredariya İstanbulê demek girt heta niha ez dixebitim. Min rêveberya rêxistiniya kir min koordînasyona wê de cih girt. Yek rojê jî bi taybet acaba şaştiyên ku me kirîn hene ku bi me bidin wenda kirin tiştek wisa nebû. Li vir pirsa ku heyî acaba hinek ditirsin ku bin bikevin vê kawuzê çirkin. Na bêguman em bin nakevin. AKP ku
انجامن هلبجارتنی اعتراض بکه از زی لدیجوا درکم امی بزنا خودی کسی سر بکه belki halk emnizan halkı içi bebeğe le de hılbjartının Türkiye'de hılbjartının gelek azadı Japona ve Vina halki Allah insanı serbest bırakmış. Jiber xodi miruf azad kirne ku biçe cenneti cehenneme Allah insanları cehenneme gitmeye müsaade etmişken sen xodi ku izin dabe halkiye biçe cehenneme ya cenneti le em nikarin vina halk ravastin le ez dersim ku ev tişte kedim be hinek jid bin ketine xodi dersim ku ام به وی آواهی گیش